Belê temaşevanên hêja ji bo guftûgoyek bêhtir û rawestandinek zêdetir li ser mijara avakirina devereke aram li Rojhelatê Çemê Feratê ku niha ev mijar ketiye rojevê de û mijarek herî germ e di vê demê de. Niha ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Şêro Sifûk şirovekarê siyasî guftûgo bikin. Ji Almanya baweyekî zindiyê li gel me yî dembaş mamoste Şêro. Destpêkê de avakirina deverek aram li Rojavayê Kurdistanê wekû destpêkê di min got bûyê deverek yan jî bûyî mijarek herî germ di navbera welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin. Yanî baş pirs di vir de ew e çi giringiya navçeya aram heye heta ku welatên navdewletî hewl didin ku ev navçe di berjewendiya wan de be. Belê roj baş, silav û rêz ji bo we tevan û ji bo temaşevanê we. Bi rastî cihê şanaziyê ku îro em tevlî weşana we bûne. Gelek spas ji bo televîzyona RTV. Bi rastî rewşa Sûriyê îro dibêjim belkî hepkî bi dawî dibe. Ji bo vê yekê her kes dixwaze para xwe wek dibêjê nesîbê xwe ji kaka Sûriyê bibe. Lê bi rastî îro tiştekî giring di mesela Sûriyê de heye wek dibêjin Rojavayê Kurdistanê ew ag ana nav lê dikin cînavê wê dikin Şemal Şerq Sûriya ew Şerqî Feratê. Bi rastî divê di vê dekê de gelek dewlet berjewendiyê xwe dixwazin li ser birêve bibin. Yek ji wana Tehalfa Xelîcî ye bi serokatiya Siûdiye û Îmaratê ye û Misrê ye û yek ji wana jî bi serokatiya Îranê û Rûsya ye û Tirkiyê ye. Bi rastî her kes dixwaze berjewendiyê xwe di vê naverokê de bi cî bike. Yek ji wana ev dewletên navnetewî wek Amerîka, wek Rûsya bi rastî dixwazin di nav her du beşa de, wek dibêjin di nav her du tehalifa de ji xwe cîkî cî bigirin. Her kes dizane ku Serokê Amerîkayê Trump serokekî bazirganî ye, xwediyê pera ye, xwediyê fêrmê bilind û mezin e. Ew dixwaze ji Tehalifa Erebî çi bistîne û yan jî muqabilî wê ji Tirka çi bistîne, dewleta Tirkiyê. Ji bo vê yekê gelek ew ketî navêna her du terefa de, terefê Saûdiyê û terefê Tirkiyê. Ev bi nerîna min e. Bê kî ji wana gelekî berjewendiyê Amerîka bi kar bîne yan pera zêde bide yan gelek tişta bavê ji ser xwe ew ê bi ser keve. Bi rastî li gor nerîna me îro ro wek dibêje meşruayê Saûdî bi ser dikeve bêtir tevî ku Erdogan. Baş mamoste ev mamoste Şêro ev devera aram ya ku tê pêşbînîkirin di demeke nêzîk de têkeve warê cîbicîkirinê yan jî were avakirin. Li gorî nerîna te wê navçeyek demkî bi yan jî wê herdemî bi? Na bi rastî bi dixwest ez gotina xwe berdewam bikim ez ê vegerim ser nuqta te. Belê. Di vê dekê de îro Erdogan jî çûye Rûsyayê. Îro Tirkiye tiştekî din bi cîk tîne hemberî Tehalifa Saûdî dixwaze ku ew bi ser keve ji bo ku Saûdiyê tenazilata jêr bike. Îro ro Erdogan destek dayî dewleta xwe tevî ku her kes bi ser astê duwelî kar bikin Ji bo mesela kuştina Xaşikcî ê rojnamevanê Saûdî ê ku li Amerîka dijî. Ji bo vê yekê ez Tirkiye dixwaze ku dîsa jî Saûdiyê berteng bike ku tenazilata jêr bike. Ji bo vê yekê ez dibêjim a Saûdî bêtir ser dikeve heger ev qediya Xaşikcî tehdê li wan neke. Û ev mesela ku dixwazin li Sûriyê bikin ku heger bi destê Tirkiyê were bicîkirin û Tirkiye têkeve vê naveroka aram di wek dibêjin El-Manatiq El-Amîna wê ne wê ne bi demekî bi wê pir dirêj bike û meşrûeyê Tirkiyê heger got têkeve Tirkiye ne wek ti dewletê dinyayê ku dixwaze têkeve deverekê û bikişe. Ev devera hanê ji Tirkiyê re gelkî Baş e mamoste Şêro, Tirkiye dibêje û roj de ku ew serpiriştiya vê devera aram bike. Yanî dema ku Tirkiye rojbûna xwe radigihîne dide diyarkirin çi wateyê de, gelo li gorî nerîna te welatên Ewropî wê razî bibin ku Tirkiye bi tena xwe navçeya aram birêve bibe û serpiriştiya wê bike? Bine Bine ji te re bêjim. Tirkiye wek me ana got Tirkiye programê wê dê di meşrûeyê wê dê ji Helebê heya Kerkûkê ku berfireh here dibêje ev devera na me ji dewleta wextê ku dewleta Tirkiyê nû ava bûyî me tenazil jê nekiriye ev devera na gerek ku werin ser devera Tirkiyê yanî vegerin ser sînorê Tirkiyê. Tirkiye dixwaze ana bi rengekî din bi hecetê irhabê û terorê van devera têxibin destê xwe. Wek got dibêjin nerazîbûna dinyayê ji bona ku Tirkiye têkev vê derê Tirk jî didin xwanê kirin. Got li Efrînê dê piştî ku Tirkiye dewleta Tirkiyê dagirker kir ew xelkê ku bi xwe re anîbûn ev ê bi navê cemaetên Sûriyê û ew kesê ku navê Cêşil Hor li xwe kirine navê şoreşvana li xwe kirine ew wilo kirine Bi dizî û diziya ku kirin, xelk koçber kirin, wek dibêjin texyîr demografiyeta Baş mamoste, yanî li gorî nerîna te gelo rast e wê Tirkiye serpiriştiya devera aram bike li rojhilatê Çemê Feratê yan ez dixwazim nerîna te bizanibim. Di nerîna min de wê Tirkiye bike heger ku Tirkiye Amerîkiya û Rûsa razî bike bi berjewendiyê wan yanî bi îtîfaqiyatê bi wan re meselê sîlah, meselê aborî, meselê wilo îja di vir de Tirkiye jî ketî nav di wek dibêje di kelema de gelo wê her bi ser Rûsa be gelo wê her bi ser Amerîka be. Tirkiye jî dixwaze nas bike wê Rûs çiqasî bidêne wê Tirk çiqasî bidêne. Li vir kîjan bi ser keve wê ew be. Lê Tirkiye dixwaze bi rastî ku ew tenê be ji ber îro ê Tirkiye dibêjin bi ser asta bilind dibêjin em Tirkiye bi tena xwe em em karin vê dera hanê aram bikin û tê de cihê xwe çêkin. Baş e mamoste mamoste Şêro her sebaretî li xwegirtina navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo navçeya aram wek niha di raporta me jî dihat ajansa Anadoliya Tirkî belav kir ku navçeya aram wê tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê li xwe bigire ji Kobanê ta Dêrikê. Baş eger navçeya aram tevaya navçeyên Rojavayê Kurdistanê li xwe girt di wê demê de doza Kurdî berev çi aqarî ve diçe li gorî nerîna te? Doza Kurdî bi rastî di nerîna min de doza Kurdî gerek li vê dekê Kurd hişyar bin wek dibêje Encumena Encumena Niştîmanî a Kurd li Sûriyê gerek hişyar be cihê xwe bigire û yan jî di bin serokatiya cenabê serok de em xwe bigihînin çi astna ku em dinyayê razî bikin heger bo Tirk hatin gerek pêşmergeyê Rojava li cih lê bi cih bibin bi rengekî paqij bi rengekî ku berjewendiyê Kurda tê hebin û heger ku Tirk bi tena xwe hatin bi rastî çi tiştekî Kurda ez bawer nakim tê bimîne wê bêtir wê bêtir koçberî çêbibe, wê bêtir guhertin çêbibe, tiştekî wisa ji me re ez bawer nakim bimîne. Fermo. Baş e mamoste ez dixwazim nerîna te sebaretî danûstandinên di navbera PYD û rejîma Sûriyê de bizanibim. Tu çawa li danûstandinên di navbera rejîm û PYDê de tu dinare? Mesela rejîm û PYD, gerek em nebêjin PYD, bi rastî gerek em bêjin pkk. Ne PYD berjewendiyê xwe bi dewleta Sûriyê bi rê ve dibe, di ber yekê de em karin bêjin pkk bi navê Qendîlê ew berjewendiyê xwe bi rê ve dibe, ne ji bo berjewendiyê Kurdê Sûriyê dike, ne ji bo berjewendiyê Kurdê Rojavayê Kurdistanê dike, tenê ku tiştê ku çêdibin îro di navêna dewleta Sûriyê û bi navê PYD ew bi xwe pkk yê, Ji bo berjewendiyê Qendîlê çêdibe, bo berjewendiyê pkk çêdibe. Tiştekî me di nav wêna tune yê. Berjewendiyê ji dema pêşî bi wextê ku hatin me dît wek mesela îstîlam û teslîm bû ku ev mentiqana bên a parastin ku Kurd tê nebin şer'iyetek, nebin navê Kurda, nebin Partiyên Kurda ê ku ne di lista terorê de, ê ku ne di lista irhabê de, nebin şer'iyetek ji me re ev kesane anîn. Lê mixabin ne em wan dikin irhabî, di listeyê dinyayê de, di listeyê terorê de ne evana, lê dawiyê zanîbûn nayên qebûlkirin. Wê ev tiştana gişî dîsa vegerîn dewleta Sûriyê wek ku tiştek çênebûyê, lê ji destê wan jî derket bi rastî îro ro ji piştî bûyera Kobanê de bi hatina tehalifa Amerîkî ve ew qedera Rojavayê Kurdistanê ji destê PKK'ê jî derxistiyê ketiyî destê Amerîka di îro ro. Lê ana pkk dixwaze hewl bide tiştna bike goye mentiqê bide dewleta Sûriyê bê tiştek bo ve me jî şert û mercê wan dîtin li hemberî dewleta Sûriyê tiştekî wilo ji bo tiştekî kurdî tê tune. Baş mamoste ji ber ku di kongrekî rojnamevanî hevbeş di navbera Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, Vladimir Putin piştgiriya xwe û piştevaniya xwe ji diyaloga di navbera rejîma Esed û PYD'ê de nîşan da. Yanî tu çawa li. Li nerîn yan jî li helwêsta Rûsya tu dinare dema ku piştevaniya danûstandinê di navbera her du aliyan de dike? Wextê ku Serokê Rûsyayê Vladîmîr Pûtîn vê gotinê dibêje, ew dixwaze rê ji ber Tirkiyê jî bigire û ji ber Amerîka jî bigire. Ew dixwaze vê mentiqa hanê, vê Rojavayê Kurdistanê dîsa jî bide dewleta Sûriyê, dextekê li gişa bikî, dewleta Sûriyê vegere vî sînorê hanê Û wek ku dibêje ji tirka jî dibêje her kesî jî wextê ku dewleta Sûriyê vegere vê dike ev e ku jê aciz bi rengekî şer'î û qanûnî hûn dibêjin ev kesana pkk ne ev kesana hevalê pkk ne ne nayên qebûlkirin wê ew jî di pêşerojê de winda bibin wê tê diherin ji bo vê yekê Pûtîn dixwaze vê riyê ji ber Amerîka bigire îja heya çi qeysî wê karibe rê ji ber bigire em hîn nizanin ji ber berjewendiyê Amerîka ji bilo meztir in. Berjewendiyê Amerîka îro ro dixwaze meselê Îranê dora wê na gelekî ew dike, dixwaze Rojavayê Kurdistanê jî di bin destê wê de bi di wê mentiqa hanê de. Yanî her yek ji aliyê xwe ve dixwaze ew bike. Lê gotina Pûtîn tê dîsa dixwaze ku wê Baş her di vê derbarê de her derbarê helwêsta Serokê Rûsyê dema ku dibêje di wê hevdîtina ku di navbera wî û Serokê Tirkiyê de hate encamdan dibêje Hebûna Tirkiyê yan jî destwerdana Tirkiyê di nav xaka Sûriyê de tiştekî şer'î ye, rewayî ye. Yanî li ser çi binemayê Serokê Rûsyê vê yekê dibêje? Serokê Rûsyê vê yekê dibêje, vedigere Tirkiyê teban pêşê dike dibêje berê ji îtîfaqî di navêna me û dewleta Sûriyê de hene, dewleta Iraqê de hene ku em karibin mulaheqa terorîstan bikin ya irhabiyan bikin ji sînorê xwe heyanî deverekê Bine bê çend kîlometr in. Di vî tiştî de Rûsyayê jî ji wan re dibêje ev tişt qanûnî ye ji ber ku we berê bi îtîfaqî we peyman bi hev re girê dane. Ji bo vê yekê Rûsya vî tiştî dibîne tiştekî şer'î qanûnî. Baş e, pirsa min î dawî ji te re ew e mamoste Şêro. Heta çi radeyekê navçeya aram xizmeta doz û netewa kurdî dike? Yanî bi şêweyekî din em dikarin bêjin wê kurd Ji avakirina navçeyeke aram li rojhilatê Çemê Feratê zerermend bin yan wê sûdmend bin li gorî nerîna te? Li gorî nerîna min wê Kurd heger meşrû'ê ê em dibêjin Tehalfa Erebî gi bi ser keve û di riya Başûrê Kurdistanê cenabê Serok wê wê tiştekî aram yan tiştekî baş dest Kurda keve ji ber wê Pêşmergê Roj jî derbasî wê Wê navçeyê bibin, nav wê naverokê bibin. Wê çaxê wê tiştekî baş ji Kurdar hebe. Heger meşrû'ê Tirka bi ser ket û Rûsa û Tirk û Amerîka jî destek da Tirka, ez bawer nakim heger Kurd wê çaxê karibin xwe bigihînin Tirka tiştekî ji bo meselê dîsa jî Pêşmergê Rojava derbasî wê naverokê bikin wê tiştekî baş be. Lê ev a gogî Tirk werin ez dibînim wê gelekî Kêm bêt berjewendî ji me re tiştekî baş wê ji me re tune bê. Tenê ku Tehalifa Erebî bi ser ket, a Siûdî, Îmaratî wê berjewendiyê Kurda tê di hebin di riya Pêşmergê ê Rojava re. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me, şirovekarê siyasî Şêro Sifûk ji Almanya bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo şiroveyên te.